Dibêjin rojekê rovî û şêr dibin hevalê hev. Rovî dibê birayê şêr, tu bi çi tê zeftê? Em zincîra dikin ustiyê te, tu zincîra diqetîne. Em werisa dikin ustiyê te, te bi weris ve girê didin, tu weris diqetîne. Em kanin te çito zeft bikin? Dibê şêr dibê dera min ê herî xesas simêla min e. Eger hûn min bi simêla min ve girê din, ez nikanim xwe xelas bikim. Wexta rovî vê zehîfbûna şêr fehm dike, carekê şêr dike feqê, werisekî tîne bi simêla wî ya ve girê dide û dibe li dora darekê digerîne. Şêr virda wirda xwe hol dike, xelasiya xwe nabîne. Û rovî li dorê dihere tê, dide çirtika, henek û qeşmeriyê xwe tinazê xwe pê dike. Şêr bi halekî xerab hustid berda tê xwar û mexel dibe. Bîstek derbas dibe, mişkek ji qulika xwe derdikeve, tê li dora şêr diçêre, virda wê de dihere û li şêr temaşe dike. Dibê ma birayê şêr, xêr e tu ketî halekî xerab, ez te di halekî pir xerab de dibînim. La dibê tew mebê mişko. Vî roviyê bênamûs ez kirim feqê, ev simêla min ve girê dam û ez xelasiya xwe nabînim. Dibê birayê şêr, tew tu meraq meke, ez ê anka te bifilitînim. Şêr dibê dewê de biçe hemlo, Mişkê pîsê heram. Kes ne, ma tu dike min bifilitîne. Dibê te eyb kir birayê şêr. Ez mişk im, lê belê ez diranişk im. Va diranê min fena birekayî. Ez ê a nika hinekî ser simêla te bikurisînim, tu yê bi îzna Xwedê bifiliti. Dibê mişk tê wa derek simêla şêr hatî girêdan hinekî ji wê derê dikurisîne û şêr difiliti. Wexta ku şêr difiliti, Ji ciyê xwe bi holkirinek ecêb hol dibe û bi bayê bezê direvû difire, tew li paşiya xwe nanere. Mişk dibê birayê şêr, birayê şêr, ma te xêr wanî tu direvû tu difire. Şêr dibê ew dera ku girêdana min bi destê rovî, berdana min jî bi destê mişk be, el wî welatê bênamûs rû nanim. Dihadê bi xatirê te.